Belê birêz Hesan Ortaç di serî de sibeha we bi xêr bê bi rastî li herêma me gelek gilî û gazinc hene ji ber çi ew jî ji bo nayê gogo bê çalakî nayêne kirin an bername nînin em wexta xwe me çawa derbas bikin di vê mijarê de bi çikî gula ku pirsgirêk hene nîqaş hene lê belê navenda perwerdeya gel ya Midyadê ji bo nayê ku ev Nîqaş ji holê rabin gelek qursên cuda cuda divekê. Yek ji wayê jî ku ji bona huneran weko bê enstrumana wan ke hîn dikê. Ji bona ku wextên gêncan an ji heftê ji heft salî heta heftê salî wextê xwe demê xwe li navenda perwerdeya gel derbas kin û xwe hem bielimên ne hunereke enstrumanê û pişt wê re jî weko bê konsera li dar bixin. Di vê aliyê de jî gelek xebat têne kirin weke konserên Türk Sanat Müziği weke ê tesewufê hatine lidarxistin. Gelo ev qurs çawa têne kirin, welatîn çawa beşdarê va qursa dibin? Derheqê vê mijarê de îro mêvanê ma mamoste birêz Maşallah Dogan wê agahiya dê ma. Birêz Dogan hûn bi xêr hatine weşana ma û di serî de ser xêrê bê hûn we pîroz dikin hûn karin behsa qursê xwe bikin. Razî bê sax bê Xwedê ji te razî bê birêz Xalis. Qursê me gelekî cuda hene bi rastî. Ji xwendinê û nivîsê heta ê muzîkê, ê bîlgîsayarê, ê dirûnê, ê sinetê hemû warî de qursê me hene. Gelek qursê me cuda hene. Yek ji wan jî muzîka, muzîka tesewufê ya Türk Sanat Müziği. Di vî warî de jî me gelek qurs vekirin. Bi rastî ez ji berhev nizanim lê gelek qurs vebûn lê do ji wan nekê me me ji bo wan nekê me konser da. Evna qursêrê me mela bûn, mamoste bûn, xwendevan bûn, gelek ji wan tevlî qursê bûn. Piştî ku qursa xwe qedandin konserek pê anîn, pêk anîn. Konser jî ji aliyê gelê me ve gelek hatin ecibandin. Çimkî konsera ku me da zêde qerebalix bû di konferansê de rê nebû, milet ser piya bû, şipiya man. Belê ev çalakî halo ye weko bê ev etkinlikê halo li herêmê çawa têne dîtin. Yanî gelek pirsgirêk hene di vê alî de weko bê çalakî nayêne kirin etkinlik nayêne kirin. Hûn vê çawa dibînin û ev xebatê we armanca we çi ye? Rast e mesela konsera tesewufê ez bawer im ya yekemîn bû beriya niha tiştekî wisa me nedîtibû. Ev na di midya de yekemîn hate pêkanîn. Lê wextê ku gel hat zaf ecibandin, dixwestin ku dewama Yunanî jî werê. Ê hê cudatir jî dixwazin. Dixwazin ku konserê xweş pêk werin ê Türk Sanat Müziği, ê tesewufê. Tiştên ku cuda dixwazin milet diecibênê. Pekî ev xort me got ji 77 salî heta 70 salî gel tên beşdarî va qursa dibin. Hûn wê çawa dibînin yanî hûn çi pêşwazî wa dikin ji bona ku xwe hînî hunerekê bikin? Bi rastî sînorek ji bo nî emrê wan heke nîne yanî ji hefta bê ji pazdeha bê heta 70 salî karin werin yanî sînorek nîne. Ê ku dilê wî de hebe bixwaze bielibê hunerê karê werê. Yanî ne huner tenê yanî kûjan qurse bê karin werin tevlî bibin xwe hîn bikin ji bo nî qursê. Pekî ev huner ji bona weko bê jiyana mirova çiqasî girîng e hûn karin behsa wê bikin? Mirov xwe pêş ve dibe yanî bi şexsiyeta xwe yanî bi xwe pêş ve dibe di elmê tişta hîn dibe. Çiqa tiştekî ku bielime jê re baş yanî ji bo meseleyê ku dixwaze bielime enstrûmanê evna jê tiştekî baş yanî kêfa mirov jê re tê yanî hemû kes dixwaze. Ez jî ez mamosteyê bilgisayarê me lê belê ez jî tevlî qursê hunerê dibim kêfa min ji we re tê. Weke min milet jî dixwaze ê ku kêfa we ji va tişta re tê hene. Belê me dît ku di konserê we de gelek weke bê mamosteyên jin jî hebûn. Ew çawa beşdarî we bûn yanî çawa bala we hate kişandin? Yanî jin jî meraq dikin, mêr jî meraq dikin. Ê jin û mêr jî ku tên hene yanî ewna jî dixwazin kêfa we tê têne qursê me. Yanî dixwazin ku werin tên formê xwe dagirin kî bê tê başûrî xwe dike tevlî qursê me dibin. Ji îro bi vê ku bixwaze were ku bê ez dixwazim ku ez xwe bielmim me enstrûmanekê gerek çi bike, gerek çawa serlêdanekê bike? Gerek were heqê timê pêşî forma xwe dagirê. Ev gureh jimareke tê vekirin qursa wan ekê. Mesela dibêjim 12 kes divê hebe, 12 şexs divê baş riya xwe bike. Piştî ku 12 hate qedandin qurs tê vekirin. Ez bawer dikim bê pere jî hûn veneke din wilo yanî ev çawa dimeşin? Pere nayêne xwestin yanî pere nînin li cem me. Sadece ku bixwaze werê karê werê hîç ne hewce ku pere bidê. Ê ku îmkana wê hebe bere werê cem me. Qurs ji aliyê mielimê mîliyê têne têne ê helqê timê têne vekirin. Yanî pere nayêne xwestin. Pere nîn cem me. Pekî weke ku tê zanîn gêncê me yanî ciwanê me xortê me piçikî di aliyê hunerê de wilo ku bê gelo em ê çawa xwe pêş xin ew wilo tirseke wa heye. Hûn vê çawa ji holê dirakin? Bi rastî ê ku nûka tên bi tirs tên lê belê ku tevlî qursê dibin. Ew tirsa we diçe yanî kêfa we ji tê dixwazin ku ew jî pêş ve herin. Hunerê baş yanî hemû kes dixwaze ku bielmê. Ew jî wextê ku çav qursê dikin çav mamoste dikin xweşik li enstrûmana dikin ew jî kêfa we ji tê ew jî dielimin ew jî hêjana we ji çêdibe ew jî hê bêhtir dixwazin ku bielmina hunerê bielmina va enstrûmana. Yanî tiştekî baş yanî hemû kes dixwazin ku bielmê va neke. Em spas dikin ji bo nagahiyê we. Ez spas dikim û ji midûrê min re û ji alîkarê wî re ji ber kedayî wê nake em ji hemû re jî spas dikin û ji te jî spas dikim birêz Xalis. Mala we ava. Ser çavan. Berê birêz Hesan Ortaç îro em li Navenda Perwerdeya Gel ya Midyadê bûn û derheqê qursê wan de agahî dane me birêz mamosta Maşallah Dogan niha gê gotinên dine navendê.